Dem baş. Mamosta Enter. Mamosta Enter endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê. Dem baş. Eywa. Belê tu yek ji wa berbijêra bûyî lê tu bi ser neketî. Di nerîna te de yan çi rexnê te li ser vê yekê hebûn? Çima wiha çêbû? Vaya endamê me ê me ê Encûmena Niştimanî Kurdî em danzdeh endiman bûn, danzdeh endam bûn ku vana esas sewtê xwe bidin me tenê. Îcar sê endamê me Çûn ev ev ehda xera kirin, çûn sewtê xwe dan terefê din û sewtê wan hinek yek bû 15, yek bû 14, yek bû 13 em derneketin. Ji ber endamê me em xezil kirin ê Encûmena Niştimanî Kurdî Sisyan xezil kirin sewtê xwe nedane me. Sewtê xwe dane yê kî? Dengê xwe dane kî? Terefî tevdemê, dane terefî tevdemê. Ji berê de ew mudîr me de hebû wesîqet û şer no em her danzdeh endamê dandamê Encûmena Niştimanî ku em sewtî xwe bes bi sê sisyan dane. Em 13 Li gor mîsaqa şeref ya ku we imze kirî. Nimre 15 ê Êzîdiyan. Ê sisyan çûn sewtê xwe dan wan. Dikiyan ji wan derketin. Ma ser sisyan li ser yekî întixabê îas întixab de yekî dij ji wan derket. Man em çar bi dij me bi dij me ê me danzdeh sewt bûn ê wan danzdeh sewt bûn. Rabûn kirin qura. Qura yek ji Efrînê Efrînê derket û yek ji dîsa ji wan derket. Emeliyan pênc tevdemê derketin yek ji ENKS'ê derket. Belê, ew kesên dengê xwe dayîn aliyê din, ew kî bûn? Riya Sebtê Riya Sebtê me encûman civîneke Seydinê Belê, mamoste heger. Belê, heger gotineke te hebe tu bêjî. Wala ez dibêjim no eza yanî me wesîqet ehed mabênê va hetanze endamê me de hebûn yanî vana encûman xezil kirin yanî encûman zeîf kirin encûman bêqewt kirin yanî yanî encûman ana me ê me encûmanê em bûn 13 sewt li miqabilê hefdan yanî hegerek bi sewtê xwe Vana dabana encûmanê em ve bin vana panzdeh panzdan yanî vana encûman zeîf kirin. Ev yek ne rast e teban riya riya sebtê di civînê de civînê encûmanê de em ê tehqîq bibe ku nas bibin. Belê mamoste diyar e te dengê pirsa min nekiriye. Ew kesê ku dengê xwe dayîn aliyê dî ew kî bûn? Ne xiyane ne xiyane di cî dane sewta Kutap çêbe ji bo tehqîqê riya tê di hindir encûmanê de civîn heye em ê tehqîqê bikin binê ka kî ne û ku sebet bibin kî ne em ê em ê îcraê bi heqê wan bistînin. Ew îcra wê çi bin? Encûmanê de. Ew îcra wê çi bin? Belê. Dengêm hate mamoste dengêm hate te? He. Ew icra ewê win win bikin wê çi bin? Te got çawa ye? Belê te got em ê tehqîqê bikin û heger diyar bû kî ne yê dengê xwe dayîn hûn ê icraa hûn ê derheqê wan de pêk bînin. Ew hûn ê çi bikin? Kî dibin bira bin? Heger partî dibin yan de dîmê serbixwe bûn kî dibê bibin em ê îcraatên bi heqê wan bistînin. Belê, Enter Ne'san endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, tu bi me re bûyî gelek spas.